Diçim Îstanbulê, Doktor Cewad Kok, rawêjkarê Sentera Lêkolînên Stratejîk li gel min e. Doktor bi xêr hatî. Tenê min hez kir vê bizanibim Tirkiye bi awayekî cidî amade ye li gel Sûriyê bicive û armanca Tirkiyê ji wê hevdîtin û destpêkirina diyaloga li gel Sûriyê wê çi be? Tehiyye leke ve li muşahidîne el-kiram. Silav bo te û temaşevanan. Yekem tişt, hikûmeta Tirkiyê rişt bû li ser ruxandina rejîma Beşar Esed lê niha dibînin ku ewlehiya niştimanî ya Tirkî di metirsiyê de ye, lewma nedît çare ji wê yekê re hebe ji bilî danûstandina yekser li gel Şamê. Dengên hebûn li navxweya Tirkiyê bilind bûn ku aloziya aborî yek ji sedemên sereke yê wê hebûna bêhtir ji 4 milyon penaberên Sûrî li wê derê ku pêwîst e bêne dersînorkirin û vegerandina wan bo welatê wan. Ji ber vê yekê dema ku ev mijar tê opozisyona Tirkiyê vê yekê pêşkêş dike, hikûmet neçar e vê yekê berçavan bigire. Armanca vê hîwarê diyalogê li gel Sûriyê meseleya koçberan e. Armanceke din heye Doktor Cewad ku Tirkiye ji Esed bixwaze yan jî hevkariyekê li gel hikûmeta Sûriyê bike ku rêveberiya xweser ya ku niha heye yanî statûya Kurdan ku niha heye ew statû nemîne. Îhtîmal e yek ji ev yek ji armancên Tirkiyê be. Belê rast e, di encamê de ew dibînin tiştê ku li rojhilatê Çemê Ferat tê kirin metirsî ye û gef e li ser ewlehiya niştimanî ya Tirkiyê û dibêjin ku cudaxwaz li Sûriyê Cudaxwazên li Tirkiyê han didin. Lewma ew dibînin ku yek ji armancên wê ew e ku alên Sûriyê bêne rakirin û hildan li şûna alên Kurdî û Amerîkî ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê hildan. Li ber vê yekê dibînin ku ji berjewendiya Tirkiyê ku artêşa Erebî ya Sûrî li rojhilatê Çemê Ferat be ev e ku ew vê yekê dibêjin. Yanî Tirkiye heta niha çi xeter li ser yanî asayîşa xwe ya netewî ji Sûrî dîtiye? Meselen aliyên Kurdî dibêjin me tu awahî xeter li ser asayîşa Tirkiye çê nekiriye. Sebeb çi ye ku Tirkiye israr dike, israr dike û dibêje ku hebûna statûyeke Kurdî xeterê li ser asayîşa me çê dike? Helbet ji destpêkê ve siyaset, siyasetin şaş bûn. Min li axaftina Feysel Miqdad guhdarî kir, Wezîrê Derve yê Sûrî dibêje berî her tiştî yanî berî her diyalogekê divê Tirkiye hêzên xwe ji Sûriyê bikişîne. Tirkiye amade ye hêzên xwe ji Sûriyê bikişîne berî ku diyaloga bi Şamê re dest pê bike? Di dema niha de nexêr na mercên aliyê Sûrî hene, ew mercên Tirkiyê ji bo danûstandinan jî napejirînin, qebûl nakin lê girîngtirîn merc ew e alîkariya Tirkiyê ji tiştê ku li navçeya Idlibê tê kirin bi rastî. Hikûmeta Sûriyê ew bi xwe jî wê mercên xwe pêşkêş bikin. Ez guman dikim ku di dema nêzîk de ez guman nakim jî ku di dema nêzîk de wê vekişîn ji hêzên Tirkiyê re hebin lê danûstandin di asteke berbiçav dibe ku di nav her du aliyan de bê kirin ji ber ku em di Van vê demê de ber bi hilbijartinan ve hikûmeta Tirkiyê dixwaze ji gelê Tirkiyê re bibêje ku em di danûstandinan de berdewam in û derbarê vegerandina koçberên Sûrî jî de berdewam in. Ku Tirkiye demdirêj li Sûriyê bimîne. Ez guman nakim vê yekê ku bibe di encamê de di hilbijartinên bê de dema ku opozîsyon bi ser keve di hilbijartinan de yekem tişt ew e ku hêzên Tirkiyê ji. nav xaka Sûriye û Iraqê vekişin û yekser pêwendî û danûstandin hevtêgihiştin li gel Bexdad û Şamê bê kirin û karûbarên Sûriyan têkeve destê Sûriyan de û destêwerdan di karûbarên Sûriyê de neyê kirin û biryar bibe ya gelê Sûriyê û Tirkiye destêwerdanê neke em vê yekê dizanin. Lê eger ev hikûmet piştî hilbijartinan berdewam be ew ê li nav xaka Sûriyê heta demeke dirêj bimînin. Doktor Cewad Kök, Rawêjkarê Sentera Lêkolînên Stratejîk ji Îstanbulê mîvanê min bû.